bi taybetî li ser rewşa giştiya Tirkiye û Bakurê Kurdistanê proseya aştiyê û her wekî din Rojavayê Kurdistanê Sûriyê jî û peywendiyên derveyên Tirkiye jî em nîqaşên zêtir bikên lەgەl birêz Wahab Coşkûn li amada rengîn li gel me ye siyasetmedar û şovekarê siyasî ye. Kekê Wahab Silav ji bo vê derfetê gelek spas ji Silêmanî Heya Amedê. Destpêkê dixwazim bi vê na dest pê bikim. Hevdîtina roja borî tevî ku Trump behsa vê kir ku Rûsya ji sîstema parastina Tirkiye ji sîstema parastina Rûsyayê jî bikar tîne û ev timî ev dûbendiya Tirkiye di navbera Amerîka û Rûsyayê ango bi xwe jî endamên NATO ye ev gelekî cihê nîqaşê ne di Amerîkayê de jî. Hûn vê hevdîtinê di vê qonagê de çawa dinirxînin? Gelek spas ji bo vî vexwendinê ez jî silav ji Silêmaniyê re dikim gelek kêfxweşim. Gelek spas. Bi rastî dema Biden serokê Amerîka bû Tirkiye hinkî dinê nêzîkî Rûsyayê bû. Lêbelê wexta li Amerîka serokatî hat guhertin û Trump hat ser kar. Kar vî çaxê rewşa Tirkiye û Tirkiye û Rûsya jî hinkî dinê hat guhertin. Îro em karin bêjin Tirkiye pir daha nêzîkî Amerîkayê û bi Amerîka tekliyê xwe xurt dike. Li vir pirsgirêka herî mezin Tirkiye ji Rûsyayê S-400 sendibû via sîstemekî ji bo parastinê hewayî bû vana sendibû via Amerîka pirsgirêkî gelek mezin dît û Tirkiye ji programa F-35 derxist. Îro em dibînin kî derheqê viyade navbera Tirkiye û Amerîka tekiliya wan hinkî dinê daha baş dibe. Do jî li civînê hat gotin Donald Trump got em vî meselê em karin pir zû pir lêz em viya xelas bikin. Îro ji bo wî yani Tirkiye ji dîrokî ji wexta hûn Tirkiye mêze dikin Tirkiye tercîha wî her daîm bi Amerîka bû. Rusya demekî wexta tekiliya wî bi Amerîka xerab bû bi Rusya kar meşan lêbelê anka Tirkiye her dere hinkî dinê nêzîkî Amerîka dibe û ji Rusyayê jî hinkî dinê dur dikeve. Belê. Baş e bi nêrîna wan niha bi qasî ku min ji we fêm kir behsa nêzîkatiyê tî kirin. Niha ev siyaseta nihayê hem dewlet jî hem hikûmeta AKP bi nêrîna wan di niha de di gor berjewendiya Erdoganê ji ber ku gelek rexnên cuda li ser asta nêvdewletî jî li ser hem dewleta Tirkiye hem jî hikûmeta AK Partiyê hem ji alî mafên mirovî ve bi giştî ji aliyê meselên enerjî ve gelek Tirkiye rastî gelek pirsgirêkan hatiye ji alî aboriyê ve jî. Lê hûn vê nexwe hûn vê hevdîtinê ji bo hikûmeta nihaya AKP bi erenî dinirxînin? Via tabii ji bo AK Parti û ji bo Erdogan ji bo şexsê Erdogan vî civînê gelek mühim bû. Ji 2019 heta îro yani 6 sal Türkiye û Recep Tayyip Erdogan neçûbû Washingtonê û bi serokê Amerîka civînekî çê nekiribû. Ji alî sembolîk jî hûn mêze bikin vî civînê ji bo Erdogan jî ji bo AK Parti jî gelek mühim. Çünkü Livra zaten Barakşi yani Balyoze Amerikacı de evki de röportaja ki aynı zaman got em meşruiyet dedin Tayyip Erdoğan. Yani Erdoğan Belê. her tişti ihtiyacaviya ser meşruiyeti heyi Donald Trump o reveberiya Amerika vi meşruiyeti dedi Erdoğan ji bo wî viya ji bo Erdoğan ji bo hikûmetî gelek mühim e. Lêbelê wê jî qalkir pirsgirêkê li hundir berdewam dike. Yani ji alî aborî pirsgirêk dewam dike, ji alî mahfa pirsgirêk dewam dike. Amerika ro ber fikirê li hundir zaten AK Parti tengasî kî de bû. Eger li derve jî li karê derve jî vî tengasî berdewam bikira ji rewşa AK Partiyê daha xerab bibe. Anka Donald Trump bir rewşa xuya derve hinkî dinê baş kir, viya ji bo wî avantajekî mezin e tabii.
بله باشە ئەم وەرن سەر پرسا کورد نەهادا بەریاز وەرن بەحسا سەر پرۆسەیە ئاشتی بکەم تایبەتیش بەرک و هەفدیتن گەلێکی گرینگەژ بۆ ڕۆژاوای کوردستانیژی بنێرینەوە vê yekê çiqa bandorî li ser Rojavayê Kurdistanê dikeş berku dewleta Tirk bi berdewamî bi taybetî ji aliyê hem Hakan Fîdan ve hem jî Yaşar Güler ve gelek cara behsa vê yekê kirine ku eger hese de çekê xwe dayê nenê û divê dem li dest pabendê rêkeftina dehê adarê bê ku herkes li gor xwe dinirxîne eger wisa nebe bijardeya operasyonên bejahî û hewayî jî li ber destê wan e. Binêrînewa ev hevdîtin çi qasî rewşa Rojava û bi taybetî bi giştî Sûriyê di rojev da bûye û çi qas bandorî li ser vê nakiriye. Bêguman wexta Donald Trump û Erdogan bi hevdûrê civiyan vî meseleyê jî hatiye sermasî û ser vî meseleyê jî niqaşekî kirinin. Rast heftekî berê de roberê hem Hakan Fîdan hem jî Güler derheqê hereketekî operasyon ya jî derheqê îhtimalê hereketekî eskerî leşkerî anîn ziman fakat em dibînin heftekî şûn de dehroyî vî îhtimalê pir ser vî îhtimalê nasekinin. Çi dibêjin dibên bira HSD û Rêveberiya Şamê ser peymana dehê adarê bisekinin li viran li hevdû bikin. Fakat vî peyman sînorêvî nebellî. Vî peymanekî çerçoveyî her du alî jî ser vîya dişoxurin heta dawiya salê jî wexta wan heyî. Yani hûn nikarin ji HSD re bêjin hûn peymana dehê adarê nayîncîn ji bo vî em ê li ve operasyonekî çêbikin vîya ihtimalekî vîya tunê ez wer bawer dikim. Dîsa tombarex do wexta civîna Erdogan û Trump qediya piştî wî rojnamegerê Türk jê pirsîn gotin vîya çawa ev tesîr ser Rojavayê bike li vir tombarex got her du alî yani Rêveberiya Şamê û HSD'yê hîna van müzakereyê xwe berdewam dikin û di van müzakereyê xwe de anka gavekî dinê avêtin. Ez bawer dikim got tombarex heta dawiya salê ew ê her du alî ser peymanekî ew ê li hevdû bikin. Yani vîya ji vî nêrînê em karin vîya derxin Amerika li Rojavayê naxwaze li wira anka pirsgirêkî dinê pirsgirêkî leşkerî derkeve naxwaze li wira Tirkiye operasyonekî eskerî bike. Hem Donald Trump hem tombarex wexta ser vî meselê difikirin fikrekî tînin ziman ew jî dibên ku yani hem Türkiye müttefikî Amerikayê hem jî HSD müttefikî Amerikayê em naxwazin her du müttefikê me li hemberî hevdû bisekinin ya jî navbera wan de pirsgirêk derkeve. Li vir eger pirsgirêkekî heyî ew ê vêya ser riya dîplomasiyê çareser bibe. Ji bo wî ez wer difikirim anka operasyonekî îhtimala wî gelek ketî çünkü her du alî jî dibên müzakere berdewam dikir gora vî müzakereyê jî ev ê ji vir netîcekî derkeve bendemaniya wan vî netîceyê heyê. Li alî dinê kekê yani Rêveberiya Şam jî naxwaze li vir operasyonekî çê bibe. Çünkü Rêveberiya Şam jî pirsgirêkî wî gelek mezin heyî. Berî her tiştî dixwaze li hundir îstîkarekî amade bike. Berî her tiştî dixwaze li navnetevî meşruiyetekî qezenç bike. Eger li vir operasyonekî çê bibe û dîsa li Sûriyê şer dest pê bike vî çaxê Rêveberiya Şamê ji vîya gelek menfî tesîr bide ser vî ew jî naxwazin. Ji bo wî ez bîya min vî ihtimala operasyonê anka gelek ketî gelek kêm bûye. Belê başa kekê bab em zêdetir werin ser behsa proseya aştî taybetî komîsyonê ku nehatiya vakirin zêdetirî deh yazda civîna jî li dar xistiye hûn bi xwe jî tevlê yek ji wan civînan bûn û axivî komîsyon we guhdar kir bi rastî ez dixwazim ji bo bibûre temaşavanê me jî baş li Başûrê Kurdistanê bizanibin hûn bi giştî niha pirevçûna vê proseyê di çarçoveyekê giştî de li ser vê bingê ku hûn bi xwe jî tevlê bûn. Hûn çawa dibînin, hûn çawa dinirxînin ciddiyeta pêvajoyê di çi astî de ye û bi nêrîna we komîsyon dikare çi qasî kar bi pêş ve bibe li nav vê proseyê de. Kerem.
Yani prose gelek proseki mühim yani ji bo hem ji bo Türkiye gelek mühim hem ji bo Suriye gelek mühim. Eğer vi proseri bir serkeftin bi kadî bir çağı hem de Türkiye piskireka Kürt evi çareser bi hem ji Türkiye bi Kürt Suriye ve Tirkiye xort bike ji bo vi prose gelek mühim gerek viya berdevam bike. Hatta îro komisyon jî baş şoğulî 12 civîn çekir hafta bêjî du civîn çekir piştî wî şûnde ez bawer dikim ev van civîna bixede ev ê ser amedekarîna çerçeveye yasayî bisekirin. Komisyon hatta îro jî gelek kesa godarî kir van najî servana çi fikrê wan heye, ramanê wan heye ser vê proseyê çawa difikirin, çi tereddütê wan heye, daxwazê wan çi vana giştî godarî kir û vana giştî qeyd kir. Viya jî tiştekî mühim çünkü daxwazê gelek gruban henin van daxwaza hat notkirin sibê dûspê eger raporekî bê amadekirin van daxwaza ew di wî raporê de cî bigirin. Fakat komisyon karê wî herî esasî ew ki ji bo çekberdayîna PKK amadekarî ki yasayî bike. Yani ev PKK çawa çekberdin viya di yasayê de çawa bê tarîf kirin. Berî her tiştî komisyon vazifa wî ew e. Hatta îro vazifeya xwe ya godarinkirinê û notkirinê anî cî ji vî saetê şûn de komisyon gerek nêrînê xwe ser vî çerçeve yasayî bîne ziman ya jî viya bi nivîskî ji raya giştîne peşkeş bike. Ez bawer dikim yekî cotmehê ev ê parlamentoya Türkiye dema nûh dest pê bike piştî vî dema nûh dest pê bike vî mesayî ew ê zêde bibe. Yani komisyon ev ê ser vî mesayî bisekine ev ê çawa çerçevekî hazır bike û viya ew ê dêne ber parlamentoyê parlamento jî ev ê ser viya nikaş bike û biryarekî bide. Ji bo wî heta îro komisyon godarî kir fakat ji viya ji vî saetê şûn de em ketinin konakekî nû vê konaka hukukî gerek gavê yasayî bê avêtin gerek çerçeveya hukukî bê amadekirin ki vê pêvajo bimeşe. Belê. Başa bi taybetî aliyên Kurdan pir daxwaza hevdîtina komîsyonê bi Birez Ebdullah Öcalan re dikirin. Ew bi xwe jî daxwaz kir ku komîsyon li gel wan bicive. Bi taybetî meqûlî jî tê dîtin. Gelekî bi guncav jî tê dîtin. û her kes li ser vê nêrîneyê ku hevdîtina komîsyonê li gel îmraliyê dikare hem xêr û xweşî hem jî başiyê ji bo pêvajoyê bide. Lê taniha ev civîn çê nebûye. Bi nêrîna we sedema wê çi ye yan got îhtimal heye di dema pêş de ev civîn çê bibe? Yani ihtimal heye ve jî anî ziman Öcalan bi xwe jî dixwaze bi komisyonê re civînekî çêbike. Dem Partî der heqê vî mijarê de daxwaza xwe anî ziman li alî dinê tenê Öcalan û Dem Partî viya naxwaze. Mesela MHP jî got gerek komisyon bi Öcalan re civînekî çêbike. Heta şêwirmendê Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan Mehmet üçün heftekî berê nivîsekî de viya anî ziman got eger komisyon bi Öcalan civînekî çêbike viya ji bo pêvajoyê başî bîne. Yani hem ji alî AK Parti hem ji alî MHP wexta hûn mêze dikin li vir îtiraza kîvan tuneyê di komisyonê de îtiraz dikir CHP îtiraz kir. CHP got eger komisyon her bi Öcalan re civînekî çêbike em endamê xwe naşînin civînê. Wer got ez bawer dikim heta îro vî civîn çê nebûyî sedema wî viya yani ev kîjan partî divî eger civînekî çêbe ev kîjan partî herin vî civînê daxilê vî civînê bibin ev kîjan partî di vî civînê de cî negirin ser viya münaqeşekî dewam dikir ji bo viya jî heta îro gav nehatin avêtin. Lê velê hem ısrara MHP wexta em lê mêze dikin hem ji AK Partiye anka îşaretekî hat ihtimal heye ki vî komisyon her bi Öcalan re bipeyve. Bipeyve jî baş e makul yani ji serî de viya diparêzin ez dibim komisyon gerek here bi Öcalan re civînekî çêke ji bo çi çünkü Öcalan di vî prosesê de aktörekî navendî aktörekî gelek girîng yani Öcalan ji PKK re got
çekê xwe deynin û xwe biryara fesihkirinê bigirin PKK viya anî cî eger Öcalan viya negota PKK vî gavê nadavêt. Ji bo wî Öcalan aktöreke girîngî komisyon gerek hele vere rasta rast bipeyve. Hatta îro komisyon ser Dem Parti agahî ji Öcalan digir, ji Nêrînê Öcalan digir. Fakat tiştê rast gerek komisyon bu xwe here çi Öcalan di fikir di vî prosesê de daxwazê wî çi ye ya jî pêşnîmayê wan çi ye derheqê wan de gerek komisyon ji viya ji Öcalan bigire ev daha baş bibe vî ihtimalê jî heye. Belê. Baş e bi giştî hûn xwe bi salan ev vêyekê dişopîn hem siyaseta Kurdî hem jî yê herêmî li gor nêrîna wa çi pirsgirêk ya jî çi astengî li berdem pêşiya proseyê hene bi giştî hem di navxweya Tirkiyeyê de hem jî di cîhanî de yanî niha proseya demekî bi rê ve diçe tempoyek xwe jî girtiye ya dî hêdî jî bê lê prose bi awayekî bi rê ve diçe. Bi rastî her tiştî di serê gelê Kurd da pirs e yanî bêje gelo em li bendê bin ku ev prose jî wek proseyên berê xirab bibe yan jî ne. Şert û merc û koşûlên heyî ne wek berê ye. Yani bir tabii ki her daim heyi. Yani her daim van prose karı disa xarabı ve ihtimali her daim heyi. Gerek mereviyajı daima berçavi xud bigire. Lebele vek vejî got anka şertu merci vek proseya berenine anka şertu merci daha başı ji bo wî em hêvîdarin eviya bi serkeftînê biqede. Du heb asteng heye ez dibînim. Astenga yekem mesela Rojavayê yani eğer Türkiye û HSD û Amerika navbera wana de ser pirsgirêka Rojava mutabaqatekî çêbibe, mutabaqatekî asgarî çêbibe viya evê vî prosê hinkî dinê xurt bike û vî prosê hinkî dinê lez bimeşe. Fakat hatta îro em dibînin ki tehlike herî mezin viyayî ser viya cudatiya fikir berdewam dike. Gerek berî her tiştî vî pirsgirêkê jî alî rabê. A dudiya jî evê bir komisyon berê komisyon evê pêşnîmakî amade bike dawê evê parlamento biryarekî bide evê vî çerçeva yasayî evê fire bibe ya jî evê teng bibe. Vya tiştekî gelek mühim e. Yani eğer Türkiye dixwaze PKK bi temamî çekê xwe deyne û vî pirsgirêka Kurd ji çek xelas bibe gerek yasa ki gelek fire amade bike. Yani hem endamê PKK hem ji doza PKK mahkum bunun hem ji îro ji doza PKK li Avrupayê jiyana xwe berdewam dikin van kesa giştik gere bigire çerçeveya xwe û gora wana yasekî hazır bike. Eger yasekî teng amade bike parlamento ya jî evê pirsgirêkekî derxe. Eger van her du tehlike bertaraf bike prosî wî çaxê ez bawer dikim evê li vira netîcekî baş bêgirtin. Belê baş e gelek spas bi rêz Vahap Coşkûn şovekar û çavdêrê siyasî ji Ameda Rengîn spas ji bo vê derfetê.